کۆمیتەیە بلندا هەلبژاردنên ئەنجومەنا گەلا سووریێ دەست بە ئامادەکاریên li darxستنا هەلبژارتنان li herêmên Kurdî dike. Ji bo pêkanîna komîteyên xwecihî, komîteya bilind berê xwe da parêzgeha Hesekê û bajarê Kobanê. Her parlamenterek kêmanî sîh heya pêncî şexsî wê desteya hilbijêr dibe gorî şert û mercên di hindirê sîstema demkiya hilbijartinê dihatî diyar kirin. Ew divê di wan kesayetiya hanê de peyde bibin. Heftê ji sedî kesê got di hindirê desteyên hilbijêr wê şareze bin, sî sedî Rûspiyê civakê bin, civaknas bin. Kêmanî her desteyek hilbijêr gerek nûretiya jinê tê de serê sedî bîst û berjor dibe. Kesên got şoreşa Sûrî de vê herbê de yanî wek bêjbûnê saqet bûn yan jî bûnê eşxas wî îaqa wana jî wê bê nûnerkirin. Tevgera civaka Kurdî baykot nakin û em ê jê re amade bin. Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê enekese dibêje ku ew hilbijartinan baykot nakin, lê di heman demê de jî ne li gorî xweste ku doza wan in. Şêwaza bi karanînê ji ber ku em alîk siyasî ne diviya bi me re giftûgo bêkirin, tewafuqek bêkirin ser şêwaz û temsîla miletê Kurd di muhafaza Hesekê de wê biçirayîn. Li gorî sîstema hilbijartinan, 4 kes ji bo nûnertiya navçeya Qamişlo, 3 ji bo Hesekê, 2 ji bo Dêrikê û 2 kes ji bo Kobanê dê bên hilbijartin. Hejmara giştî ya endamên encûmena gel 210 kesa ku heftê ji wan biriya serokkomar têne destnîşan kirin. Hilbijartinên encûmena gela Sûriyê di 5 Cotmeha 2025 de li parêzgehên Sûriyê li dar ketin. Ku têde 126 nûner hatin hilbijartin. Lê li herêmên Kurdî û parêzgeha Swêdayê ku ji ber rewşa siyasî û meydanî hatin paşxistin. Solîn Mihemed Emîn, Rûda û Dîmeşk.